Ku xelkê Kurd vê kepen kapanma jî xunta kapanma kiriye ji bina vî şerî were sekinane ji ana re pêva sureçkî nû dest pê bike. Bira dikan jî nayê girtin yan dikan jî zulm xetê nekirin yanê viya em dixwazin kîja kîja rêya rêya baş e se hemû bi rê de herin. Eqa eskerê me tê kuştinê, eqa polîsê me tê kuştinê, evên serê çiya tê kuştinê. Yanî mana nikanîbû se bira her du alî ya wan dev ji wan berdan ya dev ji wan berdan ve heyat e. Me gencê tiştirmîş kirin ji bona xelkê. Demokratîk tepkî olarak yani çikî baş e ama ew jî dîsa digere me re duşunmîş bibe. Partiya me dibêje çi em jî wer mîna wê dikin em çawa bikin. Û em jî li hundir de aciz bûne wey derketinin saxa sola digerin her taraf girtî em aciz dibin. Ê baş kirin em jî ji wan yardımcı bin da baş e. Çimkî wî zulma ew dikin kî artık da bes e yani bizim me dikin. Girtina dikana ez pir baş nafikirim. Yani çunkî weta meremezek feqîr û fuqara ezilmiş dibin yani. Êkî tê kuştinê feqîr e, êkî ezilmiş dibe feqîr e, êkî.